Jnavendar uçağına radyo denge gelden başkodarin hiceyru 21 مجدار 2025 اینلی بروکسل ساعت 8 لامده ده ابن uçağın servis ve peşkeş biken dem azadi araya berapoya. Berdevkadem Parti Ayşegül Doğan lavaya navenda geçtiği partiye da xuyanida. Ayşegül Doğan müjaren Dorojevede nırxand. Beteybeti jeleser müjare çuyuna komisyonu ya İmraliye ravastiya. Ayşegül Doğan got ev hafteyane çuyuna komisyonu ya İmraliye Dorojevede. Herkes ve merak dike bersva ve diyare. Mimare ve pevajı Ayşte Brezaplı Öcalanı. Riya Ayşte de İmraliye derbast ve eğer civina komisyonu de çuna İmraliye derkeve ve ev yekire liber ve pevajı kenu veke. Ayşegül Doğan des şankir ku fırsendeke diruki rubrune ve haftına kwe ve doğman ve artnigari tera kwe eşkişan diye. Deveydi kes ne kevepey berjevendiyen kweyen şahsi. Herkes akle kwe vicdanı kwe deyine hole ule guri ve biryare bide. Hün aligiri devamıya şerin ancı hün duazın biriya müzakeran pırskere göre çarserkirin. Demokratikuna Türkiye ve Bukhara Ayşteke mayinde bine. Berdevkadan Parti Ayşegül Doğan ev banklı partiyen siyasi kirdi ve hemu partici ereni nezbibin o ve berpırsiyariya kwe bicih binen. Çareseriye pırsa kurt berpırsiyarike mezin duazı. Hevditine biriz Abdullah Öcalan teçi vatayı. ev به هودان خو شرکی بداوی دکه اوریا مذاکره و دکه قالا دموکراتیک بوینه دکه هک اموه حقیقت نبینن د پیواجو چوا پیشته بچه Ayşegül Dağan banklı CHP kir J xwest li ser çuyna komisyonu ya İmraliye biryareke ereni uğras bide. Ayşegül Doğan des şankir ku li ser naveden partici ve Gülistan Kılıç koçit biçe İmraliye. Ayşegül Doğan derbare geçedan roşata navin deji vuha xevi. Li duho ke formeke girin katıdar kızdın. Raydan reveberiye xwese jibeştar bun u peyamen girinktan. Lazım et Türkiye politikayın koyen li ser reveberiya Xweser Abakur û şatê Sûriye biguherîne. Kurdên li Rojava ji bo xwe wey xetere nebîne. Bi Rojava re têkiliyên dostane li pêş bixe. Pirsgirêk bi müzakereyê çarîser dibin. Aştiyeke herêmî bi vî awayî pêk tê. Bendewariya me jî ew e ku Tirkiyeyê van gavan demil dest bavîje. AKP ji bu serdana İmraliye got em ereni nezdibin komisyona hevgirtina neteveyi xuşkuberati û demokrasiye ve îro bi Rojava çuyuna İmralî bicive. Endamên komisyona yên AKP'yî beriya civînê bi serokvekîlê Koma Partiye Abdullah Gül re civiyan. Di civînê de li ser serdana komisyona ya birêbe raporê nîqaş hatin kirin. Piştî civînê serokvekîlê AKP Abdullah Güler daxuyanî da got helwesta me weke partî bi îtfaqa Cumhur re ji bu serdana İmraliye ereniye. Dengdan çebe eme denge eri bidin. Piştî ve civînê koordinatörê MHP yeli komisyonê Fethi Yıldız serdana AKP kir. Fethi Yıldız bi rêveberên AKP re ku evkan ala jî di nav de bu hevdîtinên girîng kirin. CHP ji bi Rojava serdana İmraliye civiya serokeye giştiye partiya gel a komarê CHP Özgür Özel û endamên wî yên di komisyona li meclisê de cih dikirin berî civîna komisyonu ya ku de îro bi Rojava serdana rêberapo bicive civiya. Özel û endamên bu borînin Özel û endamên komisyonên CHP li navenda CHP civiya. Nivîskarê rojnameya Sözcü Saygı Öztürk iddia kiribû ku CHP têkildarî mijarê civiyayê û biryardaye. Rojnameya Nûçeya ku bi manşeta CHP naçe Cem Öcalan weşand bû iddia kiribû ku endamên komisyonê Murat Emir Gökçen, Nurhayat Altaça, Salih Uzun, Murat Bakan, Turkan Elçi û Ümit Akdoğan lediji çuna serdanene. Gökçen tekildarî mijarê Axivî û Diyarbekir ku hêj neciviyane û biryar nehatiye dayîn û nûçe
derewand. Serokvekîlê Koma CHP Murat Emir derheqê mijarê de li ser hesaba xwe ya medya dijîtal daxuyanî da diyar kir ku piştî nirxandina lijneyên partiyê dê raya giştî agahdar bikin. Di civîna ku bi Serokatî Özgür Özel de hat kirin biryara CHP ya ji bo serdanê têpayîn. Çalakiya nöbetê Ali Maxmûrê di bîstê tirma 2023 de hat destpêkirin. Nöbetê 856 rojên xwe têjî kir. Merasima dewrgirtina nöbetê li saziya malbatên şehîdan pêkat. Piştî rêzgirtinê koma 167 nöbet dewrgirt. Li ser navê çalêkvanan ji xwendekarên wargehê Arvîn Kara daxuyanî xwend. Maxmûrê didin diyarkirin ku heta azadiya fîzîkî ya reberap û pêkniyê em ê wek xwendevanên beşê navîn çalakiya xwe bidomînin. Divê pêvajiya ku bi banga 27 Sibatê ya reberap û destpêkirî ve zarokên me ên meعنewî em ê pêşengî bikin û teqes pêvajiyê ser bixin. Rûna Musênên ku di avakirina civaka aştî û demokratîk de dikeve ser me me xwendevanan pêk bînin û li ser vê esasî xwe perwerde û rêxistin bikin. Li ser hîme ciwanên ku ber bi azadiyê ve dimeşin rastandina wan zehmet e. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jinan li Silêmaniyê li ser tundiya jinê nîqaş kirin. Li Nûnertiya Rêveberiya Bakur û Şatê Sûriyeyê ya li Silêmaniyê bi pêşengtiya platforma Bonê Hevpar ya li Herêma Kurdistanê civînê hatı darxistin. Di civînê de rojnamavanên jin çalêkvan parêzer endamên partiyên Başûrê Kurdistanê amade bûn. Piştî rêzgirtinê li ser tundiya li jinê serrastkirina yasaya kesî Rêveberiya Jinan ya li Bakur û Şatê Sûriyê destkeftiyên yasayî û civakî hatı nîqaş kirin. Piştî civînê encamnameyekê hat amadekirin û ji aliyê Rûbar Ehmed ve hat xwendin. Di encamnameyê de 7 xal cih digire. Belavkirina hişyariyên yasayî li dibistan û cihên cuda ku ferdên civakî bi erka xwe rabin. Serrastkirina yasaya rewşa kesî yek alî divê demeke zûde pêk were. Çêkirina yasayek taybet û erêkirina wê ya li dijî tundiya li ser jinan û parastina destkeftiyên jinan werin parastin. Guhertina hişmendiya mêrsalarî perwerdekirina civakê biriya dibistanan. Avakirina pireke têkiliyan ya dinabera rêxistinên Rojava û Başûrê Kurdistanê de. Avakirina meclîseke ji bo hevgirtina dinabera saziyên jinan de. Girtiya siyasî Zeynep Celaliyan nayê dermankirin li gorî agahiyên hatine girtin. Girtiya siyasî Zeynep Celaliyan ya li girtîgahê Yezîdê girtin. Piştî ameliyata hatî kirin hatta niha rê nayê dayîn ku bê dermankirin û ji kontrolên tenduristî hatiye bêpar kirin. Malbatê ragihand ku kontrolên tenduristî divê birêk û pêk bêkirin û dermankirin baş bêkirin û ev agahî dan. Lê mixabin rêveberên girtîgehê pêşiya vê yekê digirin. Rewşa tenduristiya Celaliyan pir xirab e. Li gel mijara ameliyatê gelek pirsgirêkên din yên tenduristî hene. Mixabin heta niha li girtîgehê ji bo dermankirinê ti hewdan nehatiye kirin. Çetêke Daişê hat girtin şaneyeke çeteyên Daişê ku piştgiriya lojîstîk û maddî ji ser çetêke li Başûrê Serêkaniyê yê dagirkirî werdigire hatiye girtin. Dozgeha ewlekariya giştiya hêzên ewlekariya Hûndurûna Rojava şaneyeke çeteyên Daişê girtiye. Şanê hatiye girtin ji bajar Hemed Xelîfiyê ji Hesekê û hatim İd Elcasın pekti. Dilê pirsînê de her du çete li xwe mikur hatine ku wan êrişî vesayît û şervanên hêzên Sûriye Demokratîk kirine. Di li xwe mikur hatinên çeteyan de hat hînbûn ku ev şane ji hêla kesên bi navê Qasîfî û binasnavê Ebu Muammer ku li Şamê Rûdanê hatiye avakirin. Xasîf ev şane bi kesê bi navê Ebu Esed El Xelîsî ve girêdayî ye. Ew yek ji serçeteyên şaneyên Daişê li Herêmê ye. Di vî dawiyê de çek, mayên pere û koordînatörên cihên hedefgirtinê didan şaneyê. Belê gudan jemem çê serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.